Dem baş bînerên hêja yên kenalê Badînan Sat, xoşhal im ku ez Dilovan Hesen bo pêşkêşkirina xeleka evro ya bernamê we yê rojane, bernamê Êvara Badînan hatîme xizmeta we. Bi wê hêviyê ku ez û hevalê ku evro mêvan li stûdyo bişên xizmeta we yên hêja bikin. Babetê me yê evro ke ku dê taybet bi dor karesata Şingalê û çawaniya cînosayd nasandinê. Zor xoşhal im ku evro me mêvan Derya Zor berêz Doktor Salimê Casimî, mamosteyê zanistên siyasî li Zankoya Duhokê kirî. Doktor xêr bê. Gelek spas, gelek memnûn. Doktor eger em destpêkê bi şêwekî giştî pisyar bikin eva çardey aba sala 2014 lê qeza Şingal rû dayî çi bû em şên çi pênase bidinê? Yanî te diviya bêjî sêy sê heyvê. Sêy aba sêy heyva heşt belê sê heyva heşt. Heke em li dîv pîwerêt em pîwerêt em bêjin zanistên siyasî û warê cînosayde de em li dîv biçîn û li dîfa pênaseyê heta niha bo cînosayde hatine kirîn bêşik em diçin bêjin ku ev e cînosayde û ez gel hindê nînim ku ev e demeke ev e demê salekê ye ku ragihandina me û siyasetmedarên me wekî karesat dene zanîn. Çunkî karesat bi şêwê xwe û bi rengê xwe yê biçîk e. Cînosayd pitir li ser vî ava Şingalê tê de bikarîna. Çunkî cînosayd nehêlana gelekî ye. Anku gelkujî ye, tevkujî ye, qirkirine an jî qirkirina reş e. Ev hemî li ser vî babetî têne çêkirin. Ji ber hindê jî ez pitir bo vê eva li Şingalê hatiye kirin berî salekê. Ez bi cînosayd pitir baş dibînim ku em peyva cînosayd an jî zaravê cînosayd bo vê bi kar bînîn ku pitir derbirînê ji vê ev tiştê li wê re hatiye kirin, ev tiştê bi serê êzidiya kurdê êzidî hatiye kirin pitir derbirînê jê dibetin. Doktor cenabê te her wekû diyar ku taybetmend e di biyavê cînosaydê de. Heger em bêjin an jî da ku bo bînera jî rontir bi cînosayd çi pîver hene ku dema bûyerek bête rodan ku mirov şêt bê şitê cînosayd ew çi pîver in ku mirov şêt wek cenabê te amaje pê day bê şitê cînosayd aya ew pîvere di bûyera sê aba sala borî de hebûne? Belê bêşik biwarê cînosaydê cînosayd biwareke taybetî zanistekê zanistekî nîne. Yanî berova jî hemî zanistê dî cînosaydê peywendiya bi zanistê siyasî ve hey, peywendiya bi dîrokê ve hey, peywendiya bi yasayê ve hey, yanî em dijin mafnasiyê ve hey û peywendiya bi deronasiyê ve hey, peywendiya bi komelnasî ve hey. Yanî van hemî biwara digirîtin. Ji ber hindê jî zanayê di biwarê cînosaydê ku ji van hemî biwara tên, heta niha neşiyayne pênaseyeka giştî an jî pênaseyeka taybet li ser pênaseyekê rê bikevin ku bijin ev pênase bi diristî li ser cînosaydê tête bikarînan. Ji ber hindê jî me me gelek pênaseyê diheyn û bes pênasa serekî ya ya ku bo cînosaydê hatiye kirin pênasa UN e ku li sala 1948 hatiye çêkirin. Ev ya ku Rafael Lemkinî ku ew bi xwe mafnasekê an jî em bêjin parêzerekê cihû bû û Polonya revî bû çûbû Amerîka ku mirovê tûyî kes û karê tûyî hemî Holokosta cihû de hatibûna şinavbirin û ewî di vî biwarî de kar kir. Taybetî jî ewî em bêjin dîroka cînosayda Ermeniya xwendiya sala 1915 û hat li ser ya çawa Holokost dijî ciha cihûya çêbû ew jî xwend. Ewî ev peyve, ev peyva cînosayd bû bo vê karesatê, bo va karesatê tusayet mezin ku bi şêweyekê giştî ku gelkujî ye an jî tevkujî ye an jî nehêlana gelekî ye bi kar îna. Yanî heta niha ew cînosad, peyva cînosad, cînosayd nehatibû bikarînan, ewî bikarîna. Heke em vê û evî ev em bijîn yasaye berhev kir da UN û UN bara pitirî ji vê yasayê yanî rezamendî li ser birî û hate qebîlkirin. Heke em vê yasayê werbigirîn ku ev yasaye dibêjîtin desthelatek an jî em bêjin hikmetek bi em bêjin bi inyet ku inyeta wê hebîtin bi planek bi planeka sîstem sîstemkirî an jî sîstem sîstem berî hingî bo plan danay û bi sîstematîk gelek em bêjin neteweyekî grûpeka neteweyî an grûpeka regezî an jî grûpeka olî bît yan jî ya niştîmanî ji nav bibet. Ji nav bet eve tê te wek wek pênaseyek. Vêca ev ji nav birine çi çi em bêjin demê di aştiyê de bin an jî demê şerî de bin û li vêrê jî hejmar hejmara qurbaniya ne ya giring e. Yanî heke em bêjin hejmar 10 jî bin an jî bi milyona jî bîtin her tê te hejmartin bi cînosayd. Mamosta efwan dema ku hejmar ne giring be yanî çi tişt gelek giring e ku bite pîverê serekiyê nasandina cînosayd nimûne şêwazê kuştinê ye, qebarê jimara kuştiyan e yan jî cih e yan netew e ew çi tiştê gelek giring e ku terkî ser tête kirin. Tiştê herî girîng ku li vêrê dibêjit inyeta giring e. Yanî heke em bêjin desalatekê an hikûmetekê inyet inyet hebîtin û plan bo danabîtin ku gelekî an neteweyekî, grûpeka neteweyî yan gelî yan ya ya em bêjin regezekê cuda an jî olekî, grûpeka olî yan ya nîştîmanî ji nav bibetin ev e tête hejmartin. Niyet hebîtin. Wekî wekî me got yanî şert nîne cih jî bînîtin pemiyê. Bes dîsa her tête hesabkirin, tête hejmartin bi cînosayd. Wica vica gelek pîwerêt heyn. Zanayê di biwarê cînosaydê me got ku ji hemî biwara tên, neşayene heta vê gavkê li ser pênaseyekê hev bigirin û heta niha jî danûstandin berdewam in. Lê tiştê herî girîng ku barabtir barabtir zanaya, zanayê di biwarê cînosaydê li ser kok in, ew e ku pêwîst e, ew dibêjin pêwîst e grûpa siyasî jî bikevîte di nav van grûpa de. Ev hinek eke em sehkênê Li Çînê dema şorişa kulturî ku pitirî ji 10 milyon kes hate ji nav birin, ev ev yanî meremeka siyasî li pişt bûye. Yan jî em bêjîn ji nav birina cotyarêt Ukraynî ku ew jî nêzîkî 3 milyon Ukraynî hatine ji nav birin, ev e jî wextê demê Stalînî, ev e jî her tê de hesabkirin cînosayd. Çimkî meremek û îdeolojiyeka taybetî ya siyasî li pişt bûye. Yanî ji meremê siyasî hatiye ji nav birin. Ji ber hindê jî yanî barabtir zanaya ser hindê dikokin ku grûpa siyasî jî bikevîte di nav pênaseya cînosaydê de. Mamosta girîngiya cînosaydê çi de ye ku pitiriya ew grûp yan jî ew pêkhate heta em bêjin ew netewê tûşî lêqewimiyê dibin bûyera dibin daxwaz dikin bi cînosayd bête nasandin yanî boçî cînosayd hinde giring e ji ber hindê wekî bêjin ev kesê lêqewimî de terkîzê ser dikin. Ev xwe cînosayd geleka giring e ku dan pê de dan pê bite dan ku ev e cînosayd e. Çike eke em sehkênê mesela eke em wek nimûne em cihûya werbigirîn ku di şerê duwê yê cîhanê de nêzîkî pitirî 6 milyon cihûyêt Ewropî hatine ji nav birin serdemê naziyêt Elmanî 6 milyon pitir hatine ji nav birin û herzîka piştî şerî piştî şerê duwê yê cîhanê sala 1944 45 wextê şer xilas bûy her 46 heta 49 mehkeme hate kirin û ev hate hesabkirin ku cînosayd, holokost. Holokost ku peyveke ku sotin, sotina xelkekî, sotina gelekî an ya olekî ji nav birina wan. Ev hate hesabkirin cînosayd. Her ev cînosayde bû ku cînosayda em bêjin ya cihûya bû egerê egerê serekî ku dewleteka dewletek bi navê Îsraîlê sala 1948 bê de çêkirin. Yanî em bêjin heke zanayê di warê cînosaydê dibêjin heke dewletek carekê ev dewletê bi cînosaydê re dibin hemî gava cînosaydê dubare dikene ve. Em em bêjin em em ekî bêjin eger yanî eger dewleta Îsraîlê nebaya bêşik cînosayd dubare dibû ve dijî ciha. Cihekê dî li erdekî dubare dibû ve lê wek ku cînosayd hata nasandin û dewleteka Îsraîlê hate çêkirin ev dewlete vê gavkê cihûyet parêzîtin ku careka dî cînosayd li jî wan nehête kirin. Mamosta eger em behsê babetê me girêdayî vê vê xalê ku em behsê karesata Şingalê bikin cenabê te amaje pê da cînosayd e. Belê. Em wekû diyar jî ku pitîriya me dît jî hemî rengên tundrewiyê di vê bûyera sala borî de hebûn, kuştin, serbirîn, revandin heta kirêtkirina namîsê jî. Yani em jê bînin hemî rengên dirindeyî hatin bikarînan. Aya di heger hat û karesata Şingalê bi cînosayd hate naskirin di nava civakê nîvdewletî de. Xelkê Şingalê kesên ku hatin revandin, kesên kuştî, heta kesên niha sax jî di çi wanê te kirin, di çi wanê ne qerebû kirin? Me gotî, me berî niha behsê ew dî kir ku aya ev e cînosayd an na, pênase li ser têne bikarînan an ev pênasê tên. Ne bes tenê pênase, yanî me me gotî geleka bi zehmet e em pênaseyekê êk bigirîn. Bes me hinde pîverêdiyê tên bo ku em bizanîn karesatek. An tevkujiyek an komelkujiyek cînosayde an şer e. Me hinde pîverê diyê tên ew jî me zanistekî dî heye dibêjine zanista zanistê berawirdkirina lêkolînê cînosaydê. Ev zaniste li dîmahiya salet heftêya li çerxê boriyê yê hatiye werarê û heta bi gavkiyê berdewam e ku bi sporê di warê cînosaydê rabûne bi berawirdkirina ev hemî cînosaydê di dîrokê de çêbûn, berawirdeke di navbeyna wan de çêdikin ka aya ev cînosayde çi merc da û çi fakter hebûne an çi eger hebûne ku ev cînosayde çêbibin. Vêca van cînosayda gelek xalên heyên hevbeş in. Cînosayd ê ku du digirin hinde xalên heyên jî ê ku du cida ne. Heke em li dî vî zanistî jî biçîn û eva eva şingarê çêbûy em berawird bikin meselen gel cînosayda Enfala yan jî ya Ermeniya yan jî Holokosta Cihiya em dibînîn nef her her ew pîverin her ew fakterin yê li ser şingarê çêbûn li ser wa jî çêbûn. Taybetî jî heke em sehkênê tiştê herî girîng ew e her cînosaydekê divêtin planeka pêşwext bo hebît anku ya plankirî bîtin. Me yanî cînosayda Ermeniyan ya sala 1915 an, Holokosta Cihiyan sala 1939 heta 44ê û dîsa jî Enfal ev hemî plankirî bûn. An ku desthelatekê berê hingî ev a plan kirî. Plana kirî hemî dezgehêt hikûmî, yêt eskerî, yêt asayîşê, yêt tê de beşdar bûn û berê hingî salaya hatiye plankirin û ev xelke Pêngav yê hatine pênasekirin şewlî, ka dê ew kesê têne ji nav birin dê ji kî bin ya hatine pênasekirin, yê hatine girtin û pêngava siyê jî de yê hatine ji nav birin. Ev li ser van hemî cînosayda çêdibît û li ser ya Şingarê jî çêdibîtin. Fakterekî dî jî girîng ku cînosayda Şingarê tê de çêbûye, fakterê îdeolojî ye bi rastî. Ev îdeolojiya em bijîn ya DAIŞ'ê ya hişk ya ya îslamî ya dîroka îslamî ya îslamî vekiriye ku çi olê dî çi olê dî an jî çi boçonê dî ji derveyî boçona dîroka îslamî qebîl neken û ev evê dikevine ji derveyî vê de têne ji nav birin. Yanî ev faktere û fakterê şerî ku ev cînosayd barabtir cînosayda hemî di şera de çêdibin. Yanî heke em berawirdekê bikê dê sehkênê cînosayda ermeniyan şerê yekê yê cîhanî de çêbû. Cînosayda ya Cihûya, Holokosta Cihûya di şerê duyê cîhanê de çêbû. Enfal di şerê Iraqê û Îranê de çêbû. Eve jî ya ya Şingalê jî di şerê em bêjin DAIŞ'ê û şerê digel hikûmeta Iraqê û digel hemî grûpê dî çêbû. Mamosta em ê amaje pê din ku ka çawa wekî bijin te cenabê te amaje pê da çendîn cînosayd hebûne lê dewleta beramber pêkhateke ya netewkê. Eva ku Şingalê em bijin grûpekê têroristî bi Beramber pêkhateke encam da, piştî vê peywendiyê em ê çaverêyî bersiva din. Peywendiyeke digel me de Babê Ramanî kerem ke. Ev demê we baş? Baştir Babê Ramanî ser çava kerem ke. Ez bi xêra bina mêhvanê we dikim. Sahabî spas binavî. Babetekî giring e. Memnûn. Bes min derbareyê vî babetî çi nîne, min vî ez pişikdariyê di bernameyê Badînan TV de bikim. Ji ber ku berî çend rojeke rexnek min bo Kanal Badînan heye. Belê. Berî çend rojeke babetê serokatiyê bî. Belê. We peywendî newergirt. We dizanî çikî riya xelkê Badînan. Babê Ramanî eger zehmeta birayê min e bit peywendiya te bila girêdayî babetê evro bit karesata Şingalê û çawaniya cînosayd nasandinê dê gelek xweşhal bin. Ez gel te me, ez gel te me. Mane kenaleke rexnê werit girit. Rexne ser ser û ser çav. Ê, min rexne ke hey bo kenalê we, babetê serokatiya herêmê bî, pitiriya xelkî, wezanî dê gazindê kin ji devera Behdînan e, we peywendî wê rojê newergirt. Babê Ramanî her çende babet girêdayî, peywendiya te girêdayî babetê nîne lê rexna te cihê xweşhalî ye û gelek spas ku tu gel me beşdar bûyî. Mamosta em çaverêyî bersiva te ne me me amaje pê da beriya telefonê ku Cînosayîş layê dewletê van desthilata ve beramber desthilat yan jî beramber pêkhate û heta dumayî. Cînosayda Şingalê wek te amaje pê dayî, em şin bijîn ciyawaz be ku rêxraweka têrorîstiya bi navê DAIŞ cenabê te amaje pê da ku cînosayd plan dariştiye niyet heye lê eva DAIŞ çawa tê te xwendin yanî aya DAIŞ plan hebûye ku cînosaydê taybet beramber Kurdên Êzdî encam bidin? Bê şik yanî heke em sekêne DAIŞ'ê wek wek grûpeka em bêjin terorîstî ew ê berî yanî wexta mîsil girtî ew ê navê xwe dana Dewlel Îslamî ye yanî. Dewlel Îslamî yanî deselatek girt, yanî cografyeka destnîşankirî girt û di wê cografyê de hukm kir, yanî deselat kir. Bêşik eva deselat e, yanî deselat ne şert e em bijîn hikmeteka danpêday bîtin, yanî hemî dewleta îtiraf pê kir bîtan êdî. Eve jî tête hesabkirin wek deselatek ya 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 DAIŞ'ê û bêşik DAIŞ'ê berî hingî dizanî ya te hew hicûma Şingarê bikin, ew dê hicûma hicûma Êzidîya dikin û berî hingî dizanî dê çi li va kin. Wan berî hingî dizanî dê çi lê kin, berî dê dê zelamet wa kujin, dê jin jinku keç û zarokê te wa dê ben. Wan wan ev tişte hemiyê plankirî bû, yanî tiştekî em nebêjin ne mayê wisa yê serpê bû, hema wisa di rojê de hate kirin û hate rûdan û û çêbû. Ev tişteyê plankirî bû. Heke em berxdeniya ev ava li gundê Koco Koço çêbûy, ev girtina xelkî, komkirina xelkî hemî bi plan. Ka çawa hemî bi bi em bijîn bi sozê direw hemî xelkî nana wêrê kom kirin. Şewlîka parê to û telefon û û zêrê to û tiştê to hemî jê standin û kiç û jin û zarok jêk cuda kirin. Zelam û cihêl jêk cuda kirin. Çawa zelam bi gropa dîr kirin û zelam û cihêl ew ê genç hemî kuştin. Hemî berê hingî cih bû hazir kiribûn ku di va ciha de êne êne remî kirin û kuştin û û berê hingî berê hingî plan hat bû dan ku dê çi li va jin va jina ken, dê çi li va zaroka ken. Ev hemî plan yanî planek li pişt bûye. Planeka sîstematîk li pişt bûye. Tiştek nebûye yanî bi keyfa êkî bûye an êk pê rex bûye. Em ê pirsiyarê kin ku Boçî bi taybet Kurdên Êzdî ku bite wekî dibêjin bite armancên van hawê tenê van cînosayda nimûne ku em şê bêjin heta 74 fermana wek amaje pê dim serê Êzdî hate. Aya fermane yanî felan cînosaydin boçî miletê Êzdî boçî Kurdê Êzdî piştî vê peywendiyê em dîsa dê çaverêyî bersiv. Kak Ebdullah ji Akirê di gel me de. Kak Ebdullah kerem ke. Kak Ebdullah. Alo, alo êvar baş, çawan baş in? Êvar baştir, serçava spas. Fermo. Belê, destxweşî li te berê hewa dikim û xizmeta me dixwîne te dikim. Spas. Kak Ebdullah kerem ke eger pisyarek girêdayî babetê bit xweşhal im. Belê. Salvegera Şingalê belê şekiya serxweşî li hemî malbatên xwişkê birê Nêzîdî dem û dixwazin ku înşallah di destê DAIŞ'ê de ji hemî bêne azad kirin û Şingalê şekî cara bibirine ser mal û milkê xwe. Bes lêre pisyara min ew e. Aya kengî civak em bo nimûne meselen karesata dibêjin cînosayid kengî cînosayid nayê te hesabkirin? Kengî nayê te hesabkirin? Belê. Kengî di danpêdanên pê nakin ku ev e ne cînosayid e çi halet e? Baş e kak Ebdullah. Pisyara te gihişt. Gelek spas ku tu beşdar bûyî. Kak Welî ji Zaxo di gel me de. Kak Welî tev demê te baş fermo. Alo. Telefon hatiye birîn. Mamosta me beriya telefona amaje pê da ku boçî Kurdê Êzdî bite armanca van hewên ku têne ser Herêma Kurdistanê yan jî em bêjin ser Kurda bi giştî heger tu bo me ron bikî. Bi rastî jî heke em em li dîrokê bizivirîn û bere xwe deyne wan ev fer ev 73 an 74 fermanê dîroka Êzdiya de çêbûn. Heke em li dîv pîverê vê gavkê û li dîv pênaseyê di vê gavkê cînosaydê biçîn, çikî me gotî zanistê cînosaydê zanistekî nîye, yanî piştî şerê duyê cîhanê ye derketî ku bijin ev e cînosayd e ev e ne cînosayd e. Û ev tiştê bi serê êzdî hatî barabtir ew in yê di berî şerê duyê cîhanê yanî sedsala hevdê û hejdê û nozdê de yê çêbûn. Ji ber hindê jî heke em Pênaseyê cînosaydê û van pîvera û van fakterê ku cînosayd tê de çêdibin em bînin ser ya Şingarê çêkin ya li ser Êzdiya ez çêm bêjim ev fermanê serê Êzdiya hatîn hemî cînosayd bûne. Hemî cînosayd bûne. Bo jî cînosayd bûne. Heke em sehkênê pênaseya ya ya UN ya sala 1948 û hemî pênaseyê yê diyê zanayê zana û bisporê di warê cînosaydê dibêjin Desalata grûpeka berî hemî tişt dibêjit grûpeka olî ya ayînî û ev fermanê serê Êzdiya hatîn heta vê gavkê hemî ji ber hindê bûne baraptir ji ber hindê bûye ku olê wa ayînê wa cida bûye ji ayînê ayînê îslamê ku ayînê wa ayînê Êzdî bûye ji ber hindê jî ew hatîne ji nav birin ber hindê jî ferman dijî wan rabûne û ji ber hindê jî ev fakterê herî giring bûye. Lê fakterê dî jî an bijîn pîverê dî jî ser têne bikarînan. Meselen em şîn bijîn Kurd wek regezekî cuda ji Ereb a. Ku em bijîn regezê wa regezê yê Kurdî ye, yê Arî ye. Cida ji regezê Ereba ji regezê Samî. Ev jî pîverekî dî ye. Pîverê dî meselen grûpaka neteweyî. Kurd dîsa wek netewe Kurd din cida ne ji Ereba. Ereb me gotî wek netewe cida ne. Yanî ev jî tête ser karînan. Grûpa em bêjin çarê an jî pîverê çarê ku di hemî pênasa de ditin grûpa niştîmanî. Yanî ev jî êzdî wek Di Iraqê de ku grûpeka niştîmaniya cida ye ya taybetmendiyê xwe yê teng, kulturê xwe yê hey û cografyeka taybeta xwe ya hey tê de dijîn, ev e jî di serwetê te karê nane. Anku her çar ev grûpê di pênaseya de têne kirin, pênasa UN û hemî pênaseyê di biwarê dî yê yê bisporê zanistê cînosaydê de, ev her çar grûpe li ser êzdiya têne bikarînan. Ji ber hindê jî ez dibêjim bêşik Eva berî salekê li Şingarê çêbûyî tête hejmartin cînosayd û ev fermanet berî vê gavkê jî ev 73 fermanet berî vê gavkê jî bi serê êzdî hatîn ew jî bêgoman bi cînosayd têne hejmartin. Mamosta cîno encamdana cînosaydê gelek care ji bo nehêlana nifşiye regezî yan jî bo nehêlana netewek te amaje yan niştîmanê heta dimayê. Teman dem de eger em behsê Kurd Êzdî bikin û gelek car tête gotin Kurd Êzdî şemî bi ava qurbanî nimûne ev cînosaydê têne encamdan dijî wan teman dem de cînosayda ji navbirina nifşî ye, ji navbirina ayînê wan e, ji navbirina neteweyê wan e. Ev ev hemî xale pêk ve. Çend bine harîkar ku civakê nîvdewletî helwîstekê cidîtir wergirit beramber encamdana an jî cînosayd nasandina karesatên Serê Êzdiyan tê. Yanî boçî heta na civakê nîvdewletî wek tu te amaje bidayî fermanê hatîn encamdan. Heta ya dumahîk ferman sala borî. Madem nifş e, netewe ye, niştîman e, het ayîn e jî hemît êk cînosayde tên encamdan. Civakê nîvdewletî diviya bo Kurdê Êzdî çi bike? Rastî mesela nasandina cînosaydê proseyeka dirêj e yanî. Yanî em neşên bêjin em di teyvekê de şênwegên ku em vê bi cînosayd dêne nasandin li hemî li hemî cîhanê. Ev e proseyeke belkî dê bi sala kêşîtin. Yanî me dît ya Ermeniya sala 1915 hat bo encamdan û ev e ev sala de bû sedsaliya wê û heta vê gavkê jî nehatiye nasandin yanî nav gelek cîhanê de nehatiye nasandin. Hindek dewleta îtîrafa pê kirî lê dewleta serekî ku dewleta bikir bûye, bikerê em bêjin bikerê cînosaydê bûye ku Tirkiya ye, heta vê gavkê dan pê nedaye. Ji ber hindê jî yanî ev e proseyeke di gelek kêşîtin. Yanî heke em sekenê ya Anfala jî, Anfala li sala 1988 yanî 1987 heta 1988 hat plan bû hate danan û û hate encamdan. Lê li sala 2006 2007 şnîka Mehkema Iraqî biryar ser hate dan, yanî em bijîn Dadgeha Bilind ya Iraqî ya Tawanên Bilind ku ev e cînosayd e. Şnîka ku em bijîn Hikûmeta Iraqî û Perlemanê Iraqî û Serokatiya Iraqî dan pê de ku ev e cînosayd e. Yanî ez dibêjim prosa nasandina cînosaydê proseyeka dirêj e. Dê bi salan jî kêşîtin. Ji ber hindê jî heta vê gavkê barabtir yanî em bijîn devera Şingarê ewdî hêj ya destê DAIŞ de. Hêşta me ew cih ev ev gorit bi komel lê û gelek ev şayethal ev ê têşta sax in êdî me nedîtîne yanî an gelek belgeh belkî hêşt kêm in destê me de nînin ku em va di va belga de û di van gorit bi komel de û van yanî çavpêkeftina digel ev ê qurtal bûn û hêş ev ê gelekê destê we de bikeyn û gelek biker jî ev bikerê cînosayde ev ê cînosayde rabûn me gelek negirtîne jî yanî kiteka geleka kêm e. Lazim e pitir bêne girtin, pêwîst e pitir bêne girtin da em bêjin paşerojê dadgeha wa bête kirin û dadgeha wan û gel belgeyê dî ew ê dî şinîka dê em şên bêjin twî ew ê dî de heke dadgehekê em bêjin çivica çi dadgeha em bêjin ya Iraqê bît, dadgehek Kurdistanê bête çêkirin, dadgeheka nêvneteweyî bête çêkirin, biryarê bidetin ku ev e cînosayde û şinîka dê ev e wek wek yasa, wek yasayî, wek biwarê yasayî dê te hesabkirin bi cînosayd. Lê me biwarê zanistî jî ke hey. Me biwarê zanistî hey, me biwarê akademiyê hey, hêj me di vî biwarî de gelek şol nekiriye. Û pêwîst e em di vî biwarî de gelek şol bikin, bi riyê zanistî û bi riyê akademî em deyne nasîn ku ev e eva li Şingarê çêbûye, ev e cînosayd e, ne hema tişt şerek bûye û hindek kes hatîne kuştin û em em wisa bi zî ji bîr bikin. Mamosta peywendiya gel me de em dê zovne ser babetê. Barîn ji SMLê demê te baş kerem ke Barîn xwe. Dem baştir û xweştir demê te û hemî bînera baş. Xêratna dest ke me birike boy bare badînan kak Dilovan. Gelek spas di xizmet de me. Sax bî spas û heman dem de xêratna mêvanê te zî de barêz dikim me pirsiyarek ya hey. Belê kerem ke. Pisyara min li vêrê ew e, em weko xelkê Kurdistanê bi her çar parça bi giştî, em çend harîkar bin digel wê yekê ku vê cînosaydê bo xelkê cîhanê bidene niyasîn û erê mana direng e heta eve fermana 73, 74 bi serê birayt êzdî hatî û heta nûke gelek miletên cîhanî ev çendê nizan ava bi serê birayt êzdî hatî. Belê Barîn Xan merem gehişt gelek spas ku te peywendî me Dest xoş kirî. û dubare êvar baş. Êvar baş serçava. Mamosta peywendiyek dî gel me de. Kak Fêsal Kerem ke. Elo. Ya çawanî başî. Baştir serçava kak Fêsal. Kerem ke. Em xêr hatina mêvanê te dikin. Saxbî bi navî spas. Bira me ev roje roja şîn. Ezîzî. Kak Fêsal Kerem ke heger pey Bira me pisyarek hebe. karesata Şingalê bide cînosayîd û xelk hemî pê dihesid. Belê. Kak Fêsal. Belê bira. Kerem ke eger te pisyareka girêdayî babetê hebit em bersiva te bidin di xizmet de ne. Baş e, peywendiya hevalî di gel me de hate birîn. Mamosta, dîsa eger em behs bikin ku cenabê te amaje bê de aliyê siyasî ye, aliyê em bêjin zanistî ye. Niha taybet li Rojhilata Navîn hevkêşên siyasî gelek di rojevê de ne. Bo nasandina cînosaydê aliyê siyasî bi taybet merema min. Çend bandorê li ser vê vê pirsê dike nimûne ku çend şêt bibe tarîkar ku cînosayd zîtir bête naskirin yan jî çend şêt bandorê ser kir ku gîrotir bite yanî aliyê siyasî çend bandor heye? Ez bawer im taybetî ji yekem deverê binêrîn yanî devera em bijîn devera Rojhilata Navîn binêrîn. Ev sîstemê dewletê di me heyîn hemî sîstemê dewletê îslamî ne. Yanî em em Tirkiya bigirîn, Îranê bigirîn, dewletê Kendavê bigirîn, Kendavê Erebî. Ev dewlete hemî dewletê îslamî ne. Bêşik evane nevêtin eva li Şingarê çi bû bi cînosayd bête nasanandin. Ew dê pêkolê ken an jî nevêtin an jî dê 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 hemî pêkolê dixwe ken ku ev e neyête nasandin. Çimkî eva eva çêbûy ya me dîtî û ev tiştê li ber destê me heyîn pitir me gotî îdeolojiyek bûye peywendî bi dîroka îslamê ve hebûye û bi îslamê ve hebûye. An ku baweriya hişk ya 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 DAIŞ ku baweriyeke ya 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 tundrew ya îslamî û ku gelek ev tiştê karîne dijî êzidiya ji dîroka îslamê wergirtîne û bi dijî êzidiya karîne. Ji ber hindê jî ez ev dewlete dê dij rawestiyên. Lê manewê nîne heke ev wê wateyê nageyên tineke ev dewlete dij rawestiyen em kurd yanî em neşên çi bikeyin an em çi nakeyin. Bêşik yanî heke em sehkeynê hikmeta herêmê heta wê gavkê ez dibêjim texsîr nekiriye di vî barî de. Lijneyê hatine damezrandin ser astê herêmê, li ser astê parêzgeha Duhokê lijneyê hatine damezrandin. Çi kêm çi zêde ka ev lijneye çi ast dane ev babetekê dî ye bi rastî. Babeteke mirov çi gengeşê li ser bike, li ser biaxivîtin. Lê dîsa yanî em ez dibêjim hikûmeta herêmê texsîr nekiriye. Pare bo vî tiştî terxan kirîne, lijne hatine çêkirin û danûstandinê siyasî de gel Dewletê em bêjin Ewropî yê nêvdewletî ev babete tête verijandin, tête arizandin û bes divêt mirov kar biketin bo vî babetî, kar biketin û planeka dirêj ya bi sîstematîk. Mamosta cenabê te amaje pê dabî ku pênasên êgirt yan jî ya ji hemiyê guncaytir ya UN 1948 ê. Yanî em şên bêjin cînosayd zanistekî nîye. Tema dem de em behsê ew Karesatê hevşêwê cînosaydê beramber gelê Kurd hatîn encamdan, nimûne jî em şên bêjin Helebçe bû, Enfal bû, heta ku koça milyonî jî ta radeyekê û dîsan jî dûmayî bûyer karesata Şingalê bû. Aya rolê hikûmeta Herêma Kurdistanê divê çi bikit ku ku baştir an bi berfirehtir an cidîtir vê pirsê di nava civakê nîvdewletî de biazirînit, kar ser bête kirin? Bi rastî belkî ev vî babetê ev pirsyare gelek cay hatiye kirin. Yanî ez dibêjim wextê me gel wezîrê Enfal û yê şehîda jî me ev babeta min vekir. Yanî min hizra min ew e û ev e rêya min e û rêya min ew e ku babetekê yasayî ye. Ez xwe ne yasa. yasanasim. Ez pitir biwarê min biwarê siyasetê û cînosaydê ye, peywendiya bi zanistê siyasî ve heye. Lê dîsa ez dibêjim ev pêngavê di me avetîn em çûne Ewropayê dî ew pêngav lazim e me vê gavkê nekiribane. Çimkî dewleta Iraqê, Iraq wek dewlet ev em bêjîn ev qanûna ya beramber rawestiyana berambera cînosaydê ya sala 1948 ê Iraqê ev qanûne îmza nekiriye. Heke Iraqê ev qanûne îmza nekiribîtin çi mehkemêt em bêjîn nêvdewletî an mehkema Lahay em bêjîn dadgeha ya Lahay li Holenda neşêt vî babetî veket. Pêwîst e berî her tiştî dewleta Iraqê vê rêkeftinnamê îmza biketin paşî dê dadgeha Lahay şêtin vî babetî kete bite dadgehê. Heta dewleta Iraqê îmza neket nabîtin. Ji ber hindê jî me em hinde pêngavê bi lez havetin û me bera hindek rûydana rakir. Ez ez bawerim jî ev e piçekî em ya bi lez bû û û cihê xwe de nebû. Mamosta efwan eger em wê pisyarê bikin ku Iraq endam nîne di dadgeha tawanê nîvdewletî di Lahayê de. Yanî pisyara ve boçê heta niha Iraq nebûye endam yanî mifayê Iraqê çi ye ne endambûnê de. Taman dem de ku Niştîmanê Iraqê an ew pêkhatên nava Iraqê de toşî qirkirinê dibin. Rastî ev e peywendiya bi tarîxa Iraqê, dîroka Iraqê ve heye. Ev ê hemî dîroka Iraqê me dîtî yanî xweş sala 1921 ku dewleta Iraqê çêbûyî heta niha ji sê pêkhateye hate çêkirin. Pêkhateyê yê Şia, Sînne û Kurd, Şia û Sînne wek Ereb û Kurd jî wek neteweyekî cida hate çêkirin. Yanî em bînin nakokî hebû, hevrikî hebû. Û me dît jî hikûmeta Iraqê yanî ehke em sehkênê xweş em sehkênê cînosayda ya Feyliya. Feyliya salet heftêya heta destpêka salet heştêya pitirî 10,000 gencê Kurdê di Feylî hatine ji nav birin. Heta vê gavkî jî em nizanin ka ew ew li kî ve ne yanî laşê wa li kîrê hatine veşartin, kîrê hatine kuştin, çawa hatine kuştin. Piştî îngî sala 1983 me 8000 Barzaniyê tên ku her hikûmeta Iraqê û serdemê Saddam Husênî 8000 Barzanî cînosayd kirin. Piştî hingî Enfal hat sala 1900 piştî pênc sala em dijîn sala 1988 Enfal hat. Heke Iraqê ev rêkeftinname îmza kiriba wî wextî belkî da da seda sed da dadgeh ê te ziman û da Iraqê te dadgeh kirin. Ji ber hindê jî Iraqê ev e dadgeh nekiriye pitir pirseka siyasî ye. Yanî peywendiya bi siyasetê ve ye. Ez bawer nakim jî hosazî ev hikmeta vê gavkê jî li Bexda vê pirsê an jî vî vî babetî bi sivikî werbigirît û bi çîtin vî vê rêkeftinamê îmza biketin. Çimkî em dibînin gelek vê gavkê hevrikêka geleka xurt ya di navbeyna Sunna û Şîa de hey û gelek cat vê vê hevrikiyê de em ê dibînîn Kurd bine qurbanî. Wekî me dîtî ku li Şingarê Kurdê di Êzdî bûne qurbaniyê di vê hevrikiya Sunna û Şîa. Ku DAIŞ nuêneratiya pitir sunnêt Ereb diketin. Erê mamosta me peywendî digel me de ne. Kak Husên demê te baş kerem ke. Dem baş bira. Baştir spas. Em xêrhatina mêvanê te dikin. Spas sax bî. Li pêşî ez destê dayikê şehîda giş maç dikim. Beşna xwe li ber wan de tewînim. Pisyara min e bira. Ew jûn sayd me bi yanî çawa jûn sayd çi dibe yanî darî çavê me biçûk ji nêza mirin. Qîz revandin, serê kalemêra jî kirin. Yanî tiştê bûyî nebûyî me dît. Belê kak Hesen. Dîroka Kurdistanê bibore. Vê dîroka Kurdistanê hîç ke dinê li Helebçe ferman li me rakirin, îro Şingalê ferman li me rakirin, Agirê ferman li me rakirin, her çar perçê Kurdistanê. Yanî kesî hay ji me nîn, kesî hay ji me Kurdan nîne. Ema xelk bê guha, xelk bê çava. Ev pisyara min e û sopas. Baş e, gelek spas kak Hisên. Kak Mehmûd gel me de. Kerem ke kak Mehmûd. Peywendî gel me de nema. Hêviya careka dî peywendî gel me dikir. Her pirsa hebe jî em amade ne bersiv bidin. Mamosta cenabê te amaje pê da ku wekî bêjin endamnebûna Iraqê dadgeha Lahayê de girêdayî dîroka Iraqê. Em şên bêjin ku heta sala 2003 jî Kurd Wekî pêkhatekê serekiyê Iraqê çi desthilat nebûye, belku gazinde jî dîfra nebûye ku bo çi rol nîne. Lê niha pirsa wê kê tête kirin? Kurd li Iraqê desthilatê bilind dest dane. Teman dem de cenabê te amaje pê dijî ku Iraq ber egerên siyasî yanî Bexda nînerên Kurda, desthilatdarên Kurda yên ku Bexda pêtiviya çi bikin? Da ku vî zext fişarê li desthilata navendî bikin. Rastî jî yanî fakterekê dî yê girîngê yê cînosaydê ew e ku yanî heke em li dîrokê binêrîn û ma cînosaydê çêbûn ew e ku her dewleteka gelek ji gelek pêkhata pêk bihêtin. Vêca ew pêkhata çi pêkhatêt neteweyî bin, yêt yêt olî bin an yêt regezî bin ev dewlete pitir cînosayd lê çêdibin. Yanî heke em sekene cînosayda Ermeniya ku wî wextî Em dijin Tirkiya, Tirk hebûn, Kurd hebûn, Ermenî hebûn, Laz hebûn êdî Ermenî bûne qurban. Ya Holokosta cihî ya ku cihî hebûn di nav tixîbêt Ewropa de û tixîbêt Elmanya de cihî bûne qurban. Li Enfala me dît ku Kurd bûne qurban çimkî Kurd cida bûn ji Ereba. Yanî ji ber hindê jî hemî gava dîrokê de heke Iraq bi vî şêweyî bimînîtin hemî gava Kurd Tu dimuarizin careka dî bêne cînosaydkirin. Yanî cînosayda em bêjin cînosayda Barzaniyan sala 1983, Enfal 88, Şingal 2014 û heke wisa biçîtin dê ev ve dê te dubarekirin. Yanî salê dî bi navê dî paşeroja de dê ev cînosayda yêne encamdan. Yanî dê jî pê enî tiştî herî girîng bo nehêlana cînosaydê ku gerê serê em bêjin grûpeka neteweyî an ya ayînî An ya regezî nehêtin, ew e ku ku dewletek e. Yanî dewletek çêtin, ev dewleta çêt bîtin. Min berêngî jî amaje pê da. Piştî Îsraîl bûye dewlet, cuya dewletek bi xwe çêkirî bi navê Îsraîl, heta wê gavkê çi cînosayd çênebûyne û amin şiyayîne xwe biparêzin. Dîsa jî ez dibêjim, heke dewletek bi Kurda çêbibaye, yanî li sala 1921 Îraq vî şêweyî nebaye, Bêşik çi cînosayd heta niha bi serê Kurdan nedihatin. Û ez dibêjim baştirîn rêk ew e ku cînosayd di paşerojê de neyêne dubarekirin û bi serê Kurdan nehên ew e ku dewletek bi Kurda bête çêkirin. Ev dewlete di şêt Kurda parêzîtin. Ema vî şêwê vêgavkê ku Kurd pêkhateyeke em bêjîn kêmeneteweyeke di nav di nav Iraqê de hemî gava û hemî wexta yê miareza ku cînosayd bi serê Kurda bête kirin. An jî serê Kurdê di Êzdî bide kirin ku hêj pêkhateyekê em bêjîn lawaztir e. Lawaztir e ji em dibêjîn ji Kurdê di Bisilman an jî ji Erebê di Sunne an jî ji Erebê di Şîe. Mamosta ez barim hevalên peywendî di gel me de kirî pitîra wan pirsyarê wan hatîne bersivdan. Lê heval Hisên Gazdawî çendê dikit herok me ame jî bide bêşt hemî şêwan tund û tîjî beramber gelê Kurd hatiye bikarîna civakê nîvdewletî bêdeng e. Dîsan Hevala Barîn ji Sêmêlê dibêjte xelkê Kurdistanê 40 ser wan pêtivî ye ku ku vê babetî bi cînosayd bide naskirin. Yani em şên bi şêwekê dî bêjin rolê civakê Kurdî bi şêwekê giştî li hemî dinyayê xelkê Kurd çi bikit ku ev bûyerê tenê deng vedin cîhanê baştir û mezintir. Bi rastî ez gel wan her du pirsan înim. Yani ke em berawirdek gel Enfala bikeyn. Enfal çêbûn. Enfal pî yanî em bêjin pî qebarê xwe yê mezin û hind xelk hate ji nav birin û êdî yanî enfal çi bûn bes xelkê Duhokê nedizanî çi bi serê yanî xelkê ji Duhokê em bêjin 5 kîlometre ji Duhokê vetir xelkê Duhokê nezanî çi yê çê dibîtin. Yanî xelkî nabot kela nizarkê ve xelkî nezanî dê çi li va kesayete kirin. Yanî me me piştî sala 91 piştî serhildanê ji nika me zanî ka çi bi serê vî xelkî hat yanî enfala da. Û me hingî ne ragihandin gen ên geleka kêm bû. Ragihandina kêm bû, ragihandin em bijî raya giştî ev tişte nedizanî. Bes vê gavkê mesela heke em sehkenê ya Şingarê, ev tişte li Şingalê çêbûyî, her rojê de li hemî dinyayê belav bû. Yanî ev em bêjîn ev şorişa ya ragihandinê û ya cîhanîbûnê ya ya Kartêkirineke wisa ya mezin a heye ku di deqîqê de, ku di gavê de ev rîdane digihine raya giştî û kartêkirina xwe hebûye. Vê kartêkirinê ew bûye ku dewleteke wekî Emrîka hate deng, vê rengvedana wê ew bûye ku dewleteke wekî Emrîka hat, gelek dewletê dî hatin, harîkarî hat û ev em bêjîn ev cînosayde an jî ev karesata wisa ya mezin hate sinordarkirin. Bêşik Heke yanî em Emrîka nehatibaya an jî ev dewletê dî harîkariya Kurdistanê nekiriba, harîkariya Pêşmergê nekiriba, de qebarê vê vê cînosaydê gelek mezintir bî, de qurbanê tê gelek pitir bin. Berhindê jî ez dibêjim civaka nêvdeletî hate hat hate li hewara Kurd a hat, li hewara Kurdê tê Êzdî hat û Kurd bi xwe jî yanî Kurd bi xwe jî li birayê xwe yê Êzdî bi xwe dan derketin, li hewara we hatin. Evja Kurdê hemî parça yanî ku ez çim bêjim Kurdê her çar parça li hewara. Kurdêt Êzidî hatin û harîkariya wa kirin û nehêlan ev karesate an ev cînosayde pitir lê bêt, mastir lê bêtin. Û wek civakê Kurdistanê ez dibêjim hemî parça texsîrî nehatiye kirin. Lê tiştê mayê ew e ku em bi rêkêt yasayî û bi rêkêt zanistî û akadîmî em bişên ev tiştê li Şingalê çêbûyî bi şêweyekî ciwan û û zî bidêne nasîn ku ev e cînosayd e, ev e jî proseyeke wekî min berîngî amaje pê day dê piçekî ya dirêj bîtin lê dê her dîmahê ev eva cînosayd ku ev e cînosayd e dê ête ya hatiye selmandin û dê baştir bi rêkê dî ête selmandin û dê tiştê dî jî li dîf ên mesela qerebûkirinê va pirsa. Doktor peywendiya gel me de em dê wergirin û dîsa zimrin babetî. Hevala Sîdra kerem ke. Dem baş. Baştir serçava gela xêr. Kerem ke. Xêr hatina her du mêvanên zêde berêz dikem ez. Spas sax bî. Belê kak Sîdra kerem ke eger te zêdekirinek ser babetî hebit em guhdar dikin. Pirsiyara min bo mamostayî ew e ka dewletên cîhanî çend harîkar e bo vê cînosayda serê birayên me yên êzidî hatî? Belê. Her eva bo kak Sîdra. Belê, yanî ka dewletên cîhanî harîkariyeke çend bo karesata serê Şingalê hatî? Baş e, pisyara te gehişt. Gelek spas ku te peywendî digel me de kir. Mamosta, dîsa jî em her wekî bijîn rûntir bikin ser civakê kurdî nimûne em behsê rolê mîdyaya kurdî bikin ku serdemekê mîdyayeka lawaz bû. Em şên bijîn berî salê nota sal heştê heftê her mîdya em şên bijîn nebû. Me nebû, me nebû Em şên bijîn mîdya. nebû. Lê niha Şoreşeka mîdyayî, teknolojî ewlemê li Kurdistanê peyda bûye, bigire ji kenala televizyona heta mijî radyo û cerîda wan. Teman dem de civakê kurdî an jî desthilata kurdî berfirehtir bûye, kenalên peywendîkirinê, seredana şandên biyanî, rêkxirawên civakê medenî. Em şên van hemiya çend xizmeta vê pirsê de bi kar bînin ji bo hişyarkirin an jî ji bo pitir nasandina civakê ji derveyî kurdî ser rewşa kurdan. Bêşik yanî ragihandina kurdî ye ke em sekinî bi taybetî jî televîzyona rolekî gelekî berçav hebûye bi vê nasandinê. Çikî televîzyonê di me berî berî televîzyonê em bêjin dezgehê biyanî ê gehiştîne cihê rûdanê û ev wêne û ev filme bo li dinyayê belav kirîne û televîzyonê dî jî fayde jê dîtiye, mifa jê dîtiye û hatiye wergirtin û belavkirin û piştî hingî ew jî hatîne û wan jî kartêkirineka mezin hebûye li ser raya giştî. Yanî hemî gava raya giştî ya ya yan bijîn raya giştî ya nêvdewletî ya cîhanî ya giring e ku ev raya giştî kartêkirinê li deselatê dikin, kartêkirinê li siyasiya dikin ku helwêstekî wergirin ser pirseka em bijîn destnîşankirî û li vêrê Yanî em bêjin siyasetmedarê cîhanî bi taybetî jî Amerîka yê yê Ewropa mesela em heke em behs kin Elmanya bû, Fransa bû, Îtalya bû ev dewlete raya giştî we kir ku siyasetmedarê di va dewleta yanî em bêjîn kartêkirina raya giştî bû we kirî ku siyasetmedarê di van dewleta an jî hikmetê di van dewleta li hewara Kurdê di Êzdî bên an li hewara Kurdistanê bên û û vija çi bi çekî bîtin an jî çi bi harîkariyê di mirovatî bîtin û vê cînosaydê pitir sinordar bikin û nehêlin pitir lê bêt û tiştekî gelek mastir ji lê çêb bîtin. Doktor Sîdra Xanê amaje pê çendê da ku pirsarê ew dewletên cîhanî çend harîkar in, nimûne bijin ji bilî ku rawestandina hêrişên DAIŞ bo ser deverên êzdînişîn, ji bilî ku aliyê serbaziyan behs bikin, Di aliyê mirovî de, di aliyê cenab te amaje bi te, di aliyê yasayî de ev dewletê tenê çend şên pitir rolê xwe bigire. Nimûne ji aliyê serbazî de hevpeymaniya nîvdewletî nêzîkî 60 welata tê de beşdar in. Ji bilî aliyê serbazî, aliyê mirovî, aliyê yasayî dewletên cîhanê bi taybet ew welatên zilhêz çend şên rolê xwe baştir bigêrin ji bo ku Iraq bibit endam di Lahayê de yan jî rêxrawên têrorî bi şêwekê giştî ku li Rojavayê Kurdistanê yan jî Başûr yan jî li Iraqê kêmtir van karan encam bidin. Bêşik pêkol hene heta vê gavê pêkol hene û va pêkola yanî heta radeyekî serî serê girtî. Yanî ke em sehkênê wextê lijna bala ya nasandina cînosaydê çûye Holanda û çûye Cinêv û çûye dewletê Ewropî Yanî hemiya pêşwaziya we kiriye bi xweşî û ew tiştê wan viyaye yê jê wergirtî. Û babetkî kiriye babetekê nêvdewletî bes dîsa wekî me gotî heta vê gavkê nehatiye çêkirin çikî Iraqê ev îmza nekiriye. Lê ev li ser pitir li ser milêt me rawestîtin ne ser milet dewletê em bêjîn nêvdewletî rawestît dewletê Ewropî rawestîtin. Ev li ser miletê milêt me Kurda rawestîtin milêt hikmetê rawestîtin milêt em bêjîn zanayêt me bisporêt me akademiyêt me zankoyêt me Ev senterê di me heniye di lêkolîna ev li ser vana dirawestidin ku vî babetî bi şêwê zanistî lêkolîna li ser bikin û û li dîv teoriyê niyê yê yê nasandina cînosaydê vî babetî yanî wisa çê bikin ku bibîte çavkaniyeka bawerpêkirî ku desalatdarê dî Deselatdar û siyasetmedarê biyanî an jî zana û bisporê biyanî fayde ji van lêkolîna bibînin. Ev e pitir wekî min got ser milê me rawestêtin û ev e proseyeke yanî em neşên bêjîn dê di heyvekê de xilas kein an di salekê de ne ev e dê bi sala kêşîtin û ev e heta ev em bêjin Şingal bi temamî neyête rizgarkirin û lîjneka taybetmend ya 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 ji dadgehê neyête pêkînan û ev lîjne bi karê xwe rabîtin û van belgenama hemiya ev belgenamê theyn û ev pitir belgenamê dî kom biket û û li ser lêkolîna biken û ji nîka dadgehek van van hemî belgenama û û û dokumenta kom biket û li ser kar biketin heta wî wextî ev nayête nasandin nav nêvdewletî de ku ev e cînosayd e. Hêj em ê li destpêka prosê. Hêj em negeştîne em bijîn em negeştîne nîva prosê jî û û prose dê ya berdewam bîtin dê bi sala jî kêşîtin. Bes dîsa jî ser milêt me rawestîtin vêt em bo kar bikeyn û em pitir bijîn delîva vekeyn delîva bikeyn rêkê xweş keyn ku pitir li ser vî babetî bête karkirin. Mamosta weko diyar ku Iraq endam nîne dadgeha Lahey de teman dem de şandên Kurdiyê girêdayî cînosaydê bi zavan dikin ku van bûyerên henê cîhanê bidin naskirin. Aya ev e ne hev dijiyek yanî cenabeta xwe jî amade je pê da ku berî bûyerê re kirîne. Yanî şandê Kurdî çi bikin madem ku Bexda endam nîne dibijî ku civakê nîvdewletî aliyên girêdayî cînosaydê danpêdanê çûna şandên Kurdî yan jî wan belgeyên berdest nekir madem ku Iraq pesend nakir. Nê ez careka din jî dibêjim yanî ez bi xwe bo min wek ez bi sporê biwarê cînosayd ez dibêjim bo me ne geleka giring e ku dewletê cîhanê hemî bêjin ev e cînosayd e ev e ne geleka giring e. Bo min ya giring e em bi rêkê zanistî û akademî bêjin ev e cînosayd e biselmînîn ku ev e cînosayd e ev a geleka giring e û dadgehek hebîtin vica ev dadgehe çi li Kurdistanê bîtin çi li Bexda bîtin çi li welatekî dî bîtin ev dadgehe danê pê bidetin û biselmînîtin ku ev e cînosayd ev e bo me ya giring e. Ev bo me geleka giring e. Heke me sehkirê ya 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 Anfala xwe ya Anfala li dadgeha Lahey nehate çêkirin. Dadgeha Bilind ya Tawanên Iraqê hate çêkirin û biryar hate dan û hikûmeta Iraqê û serokatiyet Iraqê û yêt Kurdistanê hemiya dan pê de ku ev e cînosayd e. Ev a giring e li vêrê. Yanî ya giring ew e dadgehek bîtin. Heko dadgeha Iraqê û hikûmeta Iraqê bijît ev e cînosayd e, bêşik dewletê dî jî, dam û dezgehê dî jî yêt nêvdewletî dibêjin ev e cînosayd e. Yanî ew wî wextî neşin bêjin. Yanî bi nimûne em bînin heke bi gavkê Tirkiya bêjîtin cînosayda Ermeniya li sala 1915 hatiye çêkirin, hatiye rûdan ku nêzîkî milyon û nîv Ermenî hatine ji nav birin, hatine cînosayd kirin. Heke Tirkiya bêjît ev e cînosayd e. Wî wextî hemî dewletê dinyayê dibêjin cînosayd e. Çimkî vê gavkê gelek dewletê te hên ji ber Tirkiya newêrin bêjin. Nawêrin. Em berjewendiyê te wayê siyasiyê te hên, berjewendiyê te aboriyê te hên, berjewendiyê te bazirganiyê te hên nabêjin ev e cînosayd e. Bes heke Tirkiya bi xwe gotî ev e cînosayd e, bêşik dê dewletê dî hemî jî bêjin ev e cînosayd e. Yanî ji ber hindê jî ez dibêjim bo me ya girîng e vê gavkê em ser dadgehekê şol kin. Ev dadgehe dadgehek bête damezrandin, dadgehek bête çêkirin. Çinde bispora. Ev bispora me bisporê Kurdiyê tên. Me me dît me ya Enfala me dît me ya Barzaniya dît me ya Helepça dît me hinde bisporê Kurd me me yê hebûne û hindekê çêbûn van tecriba da tecribeyê wergirtin yê çêbûn û digel hinde bisporê diyê Iraqî me yê tên ku ta dadwer bûne ya Enfal û ya Barzaniya û ya ya Helepça da û digel bisporê. biyanî me hebûn. Me gelek bisporêt biyanî jî hebûn ku kar dikir. Em çin tîmekî ji van bispora çêkeyn. Yêt kurdî, yêt iraqî, yêt biyanî, yêt yêt nêvdewletî ku evet vî babetî de şol ken û ev babete dê dîsa dê bi sala kêşîtin be dîsa dê gehîte encamekî ku ew encam jî belê weye eva Şingarê ev tiştê li Şingarê çêbûn eve cînosayd e. Mamosta dibe demê me gele nema eger em pisyarê bikin û bi kurtî bersivê guhdarî bikin ew aliyê ku cînosaydê encam dite wê hêrişê encam dit ji layê civakê nîvdewletî yan ji dadgehê nîvdewletî ve çi pêrabûn beramber têne kirin wekû sizadan wekû qerebûkirin çi pêrabûn hene? Bêşik yanî me dît dihî jî mehkema ez dibêjim dadgeha du duwêt Almanyê hatiye kirin li Almanya. Ev gel DAIŞ bûne li Iraq û Sûriyeyê zivrîne li Almanyayê digirtîn dadgeha wa tête kirinê. Yanî ev dewletê ku DAIŞ ne pêkhateyeke em bêjin ku bes yê Iraqî ne. DAIŞ pêkhateyeke pitir ji 80 dewletayê hatîn. Xelkê wa ev em bêjin endamê DAIŞ. Ji ber hindê jî tu van Ji van 80 dewleta lazim e tu bikere bikeret cînosaydê evet evet Şingarê cînosaydê rabî tu wana bigirî. Ji ev ev girtina wa dê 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 ya dê ya bi zehmet bît. Belkî Kurd şên hindeka bigirin, yê dî dê Iraqî girin, belkî dî dê hindek Sûriyeyê negirtin, hindek dê li Tirkiyeyê negirtin. Bara pitirî wa belkî dê li Ewropayê negirtin. Û her dewleteka va bigirîtin bêşik mehkem dadgeh têne dadgehkirin. Lê heke ev e bêne ku bêne nasandin an jî bêne selmandin ku ev kese ev kese ew bûne ew ê bi cînosayda Şingarê rabûne mirov van kesa bînîtin wî wextî li wê dadgeha ku tête çêkirin ji tîmekê taybet û bêne dadgehkirin ev e baştirîn belge ne. Ev e baştirîn belge ye çikî wî wextî de me ew ê hey me bi ker yê li wêrê hey ku ku tawanê de bi ker gelekê mîhîm e te bi ker hebîtin û tu biselmînî ku ev bi kereyê pê rabûy. Ev e geleka giring e ta hemî tawana de. Yanî her tawaneka çê bîtin heke tu bi ker nebîtin tu neşî. Tu neşî bijî ev e tawan e. Rast e tiştekî çêbûy bes îlle bi ker Mamosta eger belge hebin kesê ku hatî qirkirin an jî kesê zulm lê hatî kirin nimûne karesata Şingalê belgên pêşa bi sedan belge hene. Aye ev belge ne nayê te wî astî ku ku heger bi kerek dan pêdan bikin. Yanî ev belge te çend rolî dikin nimûne karesata Şingalê pêşa belge ne. Belê, bes bo her cînosaydekê me gelek belge divên. Yanî me bo nimûne em dênîn ya Enfala me yanî me me bi 18 18 tanê dokumenta me hebûn bo ya Enfala. 18 tan. Yanî nêzîkî 4 milyon wereqa, 4 milyon kaxezet yê bo yê Enfala me hebûn. Ji bilî bi hezara şayethal ku çavpêkeftin gel hatibûne kirinê. Ji bilî ku sê gorê komel hatibûne hildan û Û ev paşmayêt wan yêt yêt qurbaniya hemî hatine em bijîn hatine layê em bijîn yê tibbî ve hatine fehskirin û û hatine selmandin ku ev e emrê vî hinde bûye, ev e hosa bûye, hosa hatiye kuştin, ev e hemî pêk ve û digel ka ew tiştê dî ev ê ev ê bi kerê cînosaydê me dîtin, gel îtîraf hate tiwa Û digel ev ê em ê bêjin yê dadwerê mihamiyê me parêzerê me û digel yê dadwerî ev e hemî pêk ve gehiştine wê encamê ku ev e ev e cînosayd bû. Ev e jî yanî heke em bêjin meselen bes me hindek dokumentê tên ev e bi tenê dê ya lawaz bîtin. Vêt em pêkolê bikeyn pitirîn belgeya û pitirîn belgename û dokumenta bi dest xwe bêxîn da em Bi zîtirîn wext biselmînin ku ev e cînosayd bû. Belê Doktor Diyar hevalê amaje pê din ku demê me berev dimahîkê çû. Ez xoşhal bûm ku Doktor Salimê Casimî mêvanê me bû. Pê hêviyê ku min û te pêk ve şiya bit xizmeteka baş bo bînerê kenalê Badînasa dîsa bo karesata Şingalê û çawaniya dananiyasîna cînosaydê kir bit. Bi wê hêviyê ku ta xelekeka dî û êvareka diya Badînan her bextewar bin sipas bo bîneriya we. Dem baş.